Li bajarê Kobanê jî amadekariyên Festîvala Sêyemîn a Arîn Keziyên Aştiyê ye ya şanoyê têne kirin. Festîvala Sêyemîn ya Arîn di pêncê Cotmehê de dê bi dirûşma Şano nasnameya zanebûna civakî ye were lidarxistin. Festîval her du salan li bajarê Kobanê bi beşdariya komên şanoyê yên seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li dar dikeve. Festîval ji aliyê Desteya Çandê ya Kantona Firat û Tevgera Çand û Hunera Mezopotamya ve di salvegera şehadeta fermandara YPJ'ê Arîn Mîrkan de li bajarê Kobanê li dar dikeve. Li gorî Komîteya Amadekar wê festîval 10 rojan li hola Navenda Çand û Hunera Baqê Xido li dar bikeve û dê di dawiyê de xelat werin belavkirin. Şehîd Arîn di sala 2014 de çalakiyeke fedayî li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Kobanê pêk anî û şehîd bû.